Gera heştê ya danûstandinên aştiya Sûriye bêy bidestxistina pêşveçûnan bi dawî hatin. Nûnerê taybet yê Netewên Yekgirtî Staffan de Mistura dibêjitin piştî du heftiyan ji danûstandinan ev derfeta zêrîn ji dest hate dan. A big missed opportunity. Ez nabînim hikûmet rijd e li ser pêkînana danûstandinên aştiyê, lê pitir ez dibînim opozîsyon hewl dide. Ez bi hêvî me ne bi tenê dîplomasiya me, belku bi alîkariya dîplomasiya hikûmetan ya me çaverê dikir bicih bikin. De Mistura wê li heftiya bêt pirsa aştiya Sûriye bigehînte Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî û Civata Ewlekariyê, piştî şandên hikûmet û rikeberiya Sûriye li ser helwîstên xwe yên tund derfeteka dî ji dest dan, lê ewî zêdetir şandê hikûmeta Sûriye xeta bar kir. I did not see therefore government. Derfeteka mezin ji dest hate dan, derfeteka zêrîn. Li dema nîşanên aşkira hene ku kiryarên leşkerî ber bi dawiyê ve tên, lê bê pêvajoyeka siyasî em aştiyet êxînet metirsiyê de. Şandê hikûmeta Sûriye bi çi awayekê naxwazit behsî pirsa ladana Serokê Sûriye Beşar el Esed bête kirin, ku ev e biryara Kongira Opozisyonê bû li Erebistana Siûdî ya nasyar bi beyannama Riyad. لو كانت هناك نية Eger niyazeka baş ji aliyê dî heba diviya, beyannama Riyaz ji berî hatina Cinêv pesend nekirban. Tevî bêhîvîbûna şandê opozisyonê lê dibêjin ew dest ji hewlên pêkînana rêkeftinên aştiyê bernadin û divê civata nêvnetewî zêdetir bandora xwe bikar bîne. اعتقادي إذا استمر الوضع على ما هو عليه حاليا Bi baweriya min eger rewş wiha dewam bike, bi nebûna roleka karîgeriya civaka nêvneteweyî û xistina biryarên nêvneteweyî li bin bandora rejîmê û hevalbendên wan, ez bawer dikim gereka diyan danûstandin karîger nabêt. Pitir ji 6 salan bi ser şerê Sûriye derbas dibin. Du nûnerên taybet yên Netewên Yekgirtî bû çareseriya pirsa Sûriye heta niha dest ji vî erkî berdan û niha Staffan de Mistura û piştî heşt gerên danûstandinan rêberê heman astengan dibe. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.